Dem û hemû demê we xweş be guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM wek her hefte em bore ne bi xelekek nû ji bernameya gundê me. Xeleka hefteya îro jî em li gundê Îdamiya Şêxan. Em li vî gundî hazir in, em ê derbasî nava gund bibin ta ku em hinek agahiya ser gundê Îdamiya Şêxan bigirin, mîna dîroka wî, dîroka gund, malê destpêkê yê ku hatinê, navê gund ji ku hatiye. Ji xwe ev gund Îdamiya Şêxan dûrî navçeya Dirbêsiyê bi derdora 23 kîlometra ye li Qubleyî wê dikeve. Bi me re bin ta ku em dîroka gund bi awayekî berfireh ji devê kesê ku li vir jiyan dikin nas bikin. Temaşevan û guhdarê Dirbêsiyê FM em derbasî oda Hecî Hesen bûn li gundê Edamiya Şêxan. Ji xwe ew jî li vir rûniştiye. Mê silavekê li wî jî bikin û hinek zanyarî derbarê vî gundî de ji xwe em bêjin ji aliyê dîroka gund, kî ava kirî ev gund, navê gund em ê ji wî nas bikin. Merhebe ji te kalo. Ya ahlan û sahlan. Çawa ne? Tu sax bi xwedê te bisterîn ya dê qîza min. Em dixwazin emrê te nas bikin kalo. Emrê min bûye 77 sal. Emr dirêj bê. Ji xwe Hecî Hesen kalo ê herî bi emr mezin î di vî gundî de. Ez vî gundî de ez im. Belê. Ji ber ku ê tu tu ê herî bi emr mezin di vî gundî de, em dixwazin tu dîroka gund bi me re par vekî. Navê Edamiya Şêxan kî lê kiriye? Edamiya Şêxan berî gişî bavê min Şêx Mihemedê Şêx Birahîm bû ew û hîn bavî wî sax bû Şêx Birahîm. Ev erdaya ê Mecîdê Mihemed Salih bû ev ê Tildîkê. Ji wî kirîn bi bergîlekê û nizam çend olçe genim. Ha warê got ne got xwe genim bergîlek û çend olçe genim. Aha. Rahmetiyê bavê min Şêx Mihemed û Şêx Îbrahîm ava kirin. Aha. Mala rahmetiyê Mecîd Posman bû got çawa riba edamiye min dayî bergîlekê û çend olçe bergîl û her çend olçekê genim vegerandin. Aha got gundê xwe nadin. Destê keşka wan di şîr werbû şewitî. Got ji ayê mala şêxê bergîrêya her bergîrê bîne bera erdê wan ji wan re be. Ev erdaya bi vî hawî ji me re ma bi bergîrekê û bi çend olçe genim ne got heqet olçe got çend olçe genim. Belê bes tehdîd nekir çiqas. Tehdîd nekir ji min ji xwêsê ez nizanim pê. Aha. Bavê min Şêx Mihemed bû Şêx Birahîm bavê wî bû wan ava kiriye. Belê. Hûn şêxan in eşîra li vir? Eh. Belê. Hûn çend mal in li vir? Li vir berê mala me bû û kakê min Şêx Îbrahîm bû em du mal bûn. Berê hûn tenê du mal bûn? Eh. Aha elhemdullah em bûn 10 12 mal. Belê. Û kesê vî gundî hê hemê li vir in, kesek derneketiye jî? Belê welleh hene derketina ji derve. Na ji gund baqirêm kesî ji derve tune ye. Kes derneketiye ji derve. Gundekî em bêjin hemwelatiyê hemî lê jiyan dikin ji gundê xwe hez dikin. Ji gundê xwe hez dikin destê wan ji gundê wan nabe li gundê xwe ne. Belê. Kalo gundê derdora Edamiyê meselen rojhilatê wî, rojavayê wî, bakurê wî çi gund li dorê? Gundê wî. Aha. Bakurî me Cinaziyê ê mala axê yê. Belê. Aha. Xerbî me Edamiya mala me îro firotine aha alem gelek tê çê bûne kirîne. Belê. Aha. Qubleyê me Dîbek e. Şerqî me Xwêtla ye. Ev min va her çi arî min ji te re gotin. Belê. Kalo ez dixwazim tu hinekî ji min re behsa dîroka gund bike ji aliyê we çi kar û xebat dikir, berê jiyana we çawa derbas dibû, çi tiştê ji berê tê bîra te ez dixwazim tu bi me re û bi guhdarê Dirbêsiyê par vekî. Heq ez ji te re bêjim vera. Belê bêj. Berê xwedîkirina me meza diçan jî bi cota bû. Pale me dikirtin bi dehsa paleyî dikirin diçinîn. Bi dehsa bû pale bû. Me gêre dikir hine jê 10 roj 15 roj hine sibuhekê bi dewara û zencere hebû gêre dikirin. Me ba dikir waya bi melê ve me ba dikir genim jê derdiket me germê xwe îca dikişand danî malê çewarî tune û me xist çeladê. Heya îca hineke ticar bihatana me bifrotana ya ziraeta we rê pir tune bû terektor tune bû derase tune bû bi desta bû. Hemî jî bi cot. Hemî ji cota bû û bi zilama bi dehsa diçinî. Dehsa çinî. Uca dikişandin Bi deva hinka dikişandin, di pê deva rê îca bi erbane çêbûn, bi hinka bi seyara dikişandin, dikirin bê der û hûr dikirin û ba dikirin bi melê ba û ew germê xwe dikişandin difirotin. Belê. A ev bû. Yanî jiyana we bi vî rengî berê derbas A bi vî rengî bû. Belê. Berê meselen li vê oda xwe jî hûn kom nedibûn, we ji xwe re civat nedigerandin. Wextê hûn kom dibûn we behsa çi dikir li vê odê? Me behsa wexta ziraetê me behsa ziraeta xwe dikir. Wexta ku buhar baye zivistan baye jî me behsa pezê xwe dikir, me pez xwedî dikir. Me behsa pezê xwe dikir. Hê jî hûn pez xwedî dikin? Hîn jî em xwedî dikin pez. Ê li vê derê berê alem li hev vedihewiya cihê qehwe lê ba zilam diçûn qehwê. Nehiyet axê kî kam bû li cenazeyê bû tê bara min rehmetiyê bavê min her sibe wê biçe wê derê qehwê ew ê biwenise heya berî nîro wê bihata mala xwe. Yekî pezî wî hebaya ji xwe şivan digirt. Yekî cotî wî hebaya ji xwe cotkarî digirt erdê wî dajot. Wexta çinîna zada pale digirtin zadê xwe diçinîn. Şixulê me berê ev bû yanê. Belê. Ev oda we hê rûniştin lê dibe? Yanî hê xelkê gund tên lê kom dun? E tênê, zarûyê me tênê ji xwe lê rûdinên. Belê. Ew diwanisin bi hevdû rûdinên. Belê. Rojane tên qista wê dikin? Yanî rojane tên qista odê dikin tên lê rûdinin? E. Belê. Mes ez îxtiyarê wan tên dora min oda gişa yê ji xwe lê rûdinê. Giş malek in hemda kesê xerîb tune di gundê. Giş birê hev in û biraziyê hev in û lawê apê hev in tu tên ji xwe li vê de li oda xwe rûdinên. Oda a gişa ye. Belê vekiriye. Vekiriye ma erê navê min e bes giş ê min in. Belê zarokê te. Giş zarûyê min û biraziyê min in û birê min in û ev in tên oda xwe rûdinên. Xwedê te ser serê wan kêm neke. Xwedê ji te razî be. Belê. Û li henda tifaqa me heye û giş li hev in û ji hev hez dikin û orta wan xweş e û li henda xêra gişa jî heye. Kar û emelê xwe dikin, derasê wan hene, terektorê wan hene, seyarê wan hene, ji xwe dişixulin. Baş elhemdulillah. Belê. Kalo niha berê alîkarî hebû, hezkirin hebû. Meselen hîn jî ew tişt hene, ew nirx hene lê berê bêhtir bû. Meselen berê di vî gundî de wextê yekî xanî ava bikira, her kes diçû alîkariya hevdû dikir. A yekî îro xanî ava bikiraya, gelek jê belaş ew ê biçana alî û kira jê lê kiranaya. Alê gund alî hevdû dikirin. Ew ê şevekê ya zilam vehewiyanaye ke tûr hebûn tûr çê dikirin çiwa îca pê ax dikişandin serxênî ax rast dikirin û ya di pê re diseyandin feza hebû alî hevdû dikirin. Belê. Niha ez hinekî pirsa jiyana te bikim, dema tu zewicî, jiyana te û pîrê çawa bû meselen? Baş bû. Baş bû. Pîrê qîza apê min bû, min û wê ji hev zû hez dikir, em bi hev re mutefeq. E kalo niha Ji heya. heft ji şêst û sisiya de baqerê me em zewicîn. Belê. E çend zarokê we ne ji xwe? Zarokê min sê lawik in û çar keçik in. Xwedê wan ji wer bihêle. Xwedê ji te razî be. E kalo jiyan berê xweştir bû yan niha? Wele a berê çûn û hatin bêtir hebû qîza min. Bes aniha çûn û hatin nemaye. Xweşî çêbûyî mesela berê ev mikeyif tune bû, merûhe tune bû, aniha ev mikeyif çêbûne, merûhe çêbûne, rehetî hebkî çêbûye. Berê ev aniha tune bûn. Berê çûn û hatina we gundê dora we hûn çawa diçûn? Em diçûn cem hevdu em rûdiniştin bi hevdu diwenisîn. Em peyatî diçûn. Peyatî. Ev sare werê tune bû em peyatî diçûn. Yekî miîna wê hebaya em baya hûn ji belkî dibê hest em ê miîna xwe sibe biçe cem mihûdê xwe. Miîna te jî hebû? Miîna min jî hebû. Û mesela orta me deh kîlometre ba pênc kîlometre ba em ê biçana biwenisiyana û em ê bihatana ya cem hevdû me hev hez dike. Îca ne wek aha seyare û em ê bê merheba û em ê vegerin. Îca me yê cem hevdû nan jî bixwaraya û em ê di pê re bihatana ya. Pê nan çê nedibû mesela berê rabû. E me nan dixwar e. Îca ê em diçûn cem wan ew jî dihazin cem me wan jî cem me nan dixwar. Çunkî ne seyare bû tê me zû vegere heya me çûye dibû mîada nan. Belê. Niha ez bêjim heger jiyan vegere berê. Tê bêhtir ji jiyana berê hez dikit. A berê wan sa me lê dihat em çûn dihat em cem Aha kes me nema kesî dibîni wî. Wexta şixulê me re tune me nema hevdû dibîni. Kar û emel pir bûye her kesê bi xwe biliyayê mesrûf giran bûye. Kes ji me nema kesî dibîne anha. Kalo niha berê wextê hûn vetewiyan li hevdû hûn kom dibûn. Meselen we mewal digotin, dengbêjî hebûn di dema we de? A dengbêj hebûn. Belê. Te jî ti carî te tiştek negot dema Na wellahî ezê min negot. Na xwedê min nezanîbû min negotî. Bes dengbêj hebûn. Yek li vê edamiya qubleyê me bû jê digot Ebdilqadir. Dengbêjkî marûf bû xelkê lê gudarî dikir. Distera xelkê dişand pê wî dibirin wî distera ji alemê re wens bû a ev bû. A mersela qala berê ji hev re dikirin. Sen qala çi dikirin berê? He? Qala çi Qal dikirin digot mesela vayê o berê to çêbû orta kîkan û begara de toşa amûdê çêbû ê berê gez negihaştimê qal dikirin. Ê ev toşa meselen kîkan û begara ev toşa amûdê tu gihayî ser wan? Na. Ez ez toşa begara sala taliyê çêbûmê. Min nedî îca me bihîstî ji îxtiyara. Lê ji wer behsa wan roja dikirin. E behsa wan roja dikirin. Belê. Meselen bi gotina pêşiyê we ji we re we dîroka xwe ya kurdî nas dikir. Diriya gotinê war bi vê war e. Me dîroka xwe kurdî nas dikir. Belê. Min wexta kîkan û begara şer kirin şer du sala tewilî. Begara eşîrek mezin bû ma ji vê de heya Heya Dêra Zorê giş begara bû, ê cakê wan kîkan ji kenadin zulm kirin. Aha zulm kirin, Xwedê Teala zulm bi wan re hilnanî, Xwedê Teala ew ji kenandin, kîkan ew birin li Xêvûr sekinandin. Gelek ji begara hat kuştin. Aha ê kîkan baqirên 11 zilamê wan digirê heşikê hat kuştin, dora wan tewiqandin, bejiyê pêv xisara pir li begara bû. Ne kîkan bû. Belê kalo em spasiya te dikin û em kêfxweş bûn ku me te nas kir û em hatin cem te. Ya ahlan we sahlan bi hatina we qîza me. Merheba ji te re Adil. Ehlen ser çavê. Tu çawa yî? Wela elhemdullah berê hew sax be. Sihet çawa ye tu baş î? Baş elhemd ji Xwedê re. Elhemdullah. Wa te xwedayî ber vê sîkê. Qey cew îro gelekî germ e. Wela îro germ bû la. Û kehrebe jî tune ye. Û bi to rê ve jî xerab bû. Xerab bû. Erê Xwedê. We hîn nebirî cem Muselih we çê nekiriye. Na wî ka kes tune yadê Salih nehatî Mahsûm tenê yî nikare. Û heya bibe. Wê Xwedê biqedîn jî. Rast germ e lê sîka dîwara jî heye. Belê we. Yadê em dikarin navê te nas bikin? Navê te. Navê min? Tam navê xwe jî bêjim. Navê min Îsa ye. Ser çava yadê. Yadê emrê te çiqas heye? Xwedê ez nizam qîzam. Hay heftê ya ser heftê ez nizam. Yani di jora heftê re ye. Ne di binya heftê re ye di jora wê ye. Emrekî dirêj ji bo te hêvî dikin yadê. Yadê tu ji vî gundî yan tu mêvanî tu hatî vî gundî tu zewicî? Na na gund ê min e veya mala lawkê min e. Veya ji mala lawê min va jê tê va van qubley û ew ê han jî lawkê min. Yanî qezdan berî tu bizewicî jî tu ji vî gundî tu yan tu ji derek din ê hat? Berê em ji vir bû te dê bavê me kîkî bû şêxî bû. Erê. Uca em nav mila bû ji pîreka wî milî bû. Em nav mila bû uca piştî em zewicî em hatin. Tu ji hûn ji kî derê hatin vir? Em jêr diko Xerbezirgan ana xerabe ye gundê Gebekayê. Tu ji wir hatî vir? Eywa ev çend salê tê teqrîben tu vir? Walla dor ba dor şêstî çi. Şêst salî. Emrekî pir e. Emrê min 18 sal bû. Belê. Ê yadê ji destpêka tu hatî vî gundî heya ana ev şêst sal derbas bûye. Çi di vî gundî de hatî guhertin, gund çawa bû? Xwedê qîza gelek hatî guhertin. Gelek cew hatî guhertin. Berê çawa bû ev gund? Berê ax ana jî elhemdullah pez hey çîk hey bez ana kes nema dikilê. Ez dixwazim hinekî nas bikim ser karê te yê berê te çi kar dikir? Xwedê karê min î berê qîza min me kir heya porê serê me spî. Pir westiyayî te. Beroşa me hewa bû danê sibehê bi sê beroş şîr vala dikir. Û danê êvarê du beroşinî min şîr vala dikir. Me gijî bi meşka dikila. Te bi xwe meşk bi kar aniye, te îstîmal kiriye? Min bi vê de çê dikir, me ji xwe re eyar çê dikir û dikir meşk û. Û te jî çê dikirin meşk? Te çê dikir meşk? Erê yadê wele min çê dikir, me hîs çê dikir, me rûn berra didayê. We rûn çawa çê dikir û bi rehîza de? Me dew dikila dibû nîvişk. Uca me dixist me dibû nîvişk me ew nîvişkê xwe satila xwe tije nîviş dikir. Uca me dihilat satila rindilê ev rûnê zelal me jê derdixist. Uca me berra hîza dida û devê hîzê xwe lê girêda. Û hîz meselen dima girêday heya piştî zivistanî jî tiştek wî rûnî nedihat. Zivistanî me ji xwe dixwar. Û tiştek pê nedihat heger Na ya dê hîza de û hîzê me dibskirî bû, paqijkirî bû. Paqij bû bi heftê teebî vana nizan yar ke kî çêkir la. Û ma ê ana em û ê berê nabin wek Na welleh la nabin wek hev dû em derewa ke nabin. Hûn jêhatîn yaxê hûn jêhatîn in. Û ji ev erdê Çewlîka me dikir bîstan hevî çaxî te dore edamiya derî wek keskûsorê bû. Giş bîstan û cemeş bû petex bû welleh her ku direk cem diçê dibû hewa. Qur'an ev babî erdê te bes daya rê edî bû. Me ziftanî av lê diqelba payîzî çemê me qut nedibû. Ana çem nemayî qîza bi xêr nemayî. Çem dihat û ja me berra nav da me havînê ya sike dikir erdê xwe ya me pilav lê dixist. Ûca me av dida heyanî serê adarê neh deh roj adarê çû me av ser qut dikir. Me pazê nîsanê ve bîstanê xwe da danî. Welleh min çend roj yê xwe dijmart û macûr jê dikir. Welleh. Ma kar gelek kir. Te karê nav bîstan yanî pir kiriye, Erê welleh me kir, me giş da tanî, çavê birşê bavê zarokan pêşiya min kola û bi kortim kortim dû wî da tanî. Ûca pêr der dikaca me dora me lemê xwe bergewrî dikir, me tevir dikir û me giş dikir du lem. Ûca şertê me pê lê ji kê me digot ji bo wiha nebe. Erdê wî herî bû. Yadê te behsa kundira kir. Mireba kundira wan jî te çê dikir berê. Erê wele law. Te ana jî çê nakir. Baka ana ne kundira heye. Ne. Wele law nema çê. Wekî din te çi kar li vî gundî kiriye? Em bêjin karê malê, karê meselen. Xwedê ava min jî tal bû. Bê ê. Ev gundê hanê xwê tra belkî tu nas dikî. Qiyala nîro deşt na bîstana bihata me çûm ava xwê tra. Ew jî şor bû ne bû çay. Erê wele ker û sepile û ev qadûsê tu tiya bû. Belê. Tu rojê çend cara tu digihayî xwê tla ji bo avê? Xwedê carna dibû du car. Carna jî kivala nedibû bi carekê tanî ji bo vexwardinê bû, ji bo ser berê keçikê bibû. Pênc keç, şeş keçikê bibû. Xwedê wan ji te re bike. A ew çû elhemdullah xatir jî nexwest. Hem ji Xwedê re pênc heb para. Rehma Xwedê lê be. Miriyê te jî be. Belê yadê. Ya yadê tu wilo pir behsa gelekî karê berê dikê. Westandin tune bû, hûn nediwestiyan, hûn jê aciz nedibûn. Ma qîza me mecbûr bû. Em mecbûr bû bi qeweta me ser yanî çavê me ser qeweta piyê me bû. Quran vê talê lawkê me yê navîn ka ne li vir e Muhsû. Emrî dor du sala û di du nîva bû me erebe kirî wek teyarakê bikir. Îca em bîdonê xwe dixistê quçotê qadûsê xwe û çû bi xwê tira avê. Xwedê te wan dê. Kirîvanê me bû welleh ez bi rûniya çavê xwe nedida. Ez hîn hewa me çav reşê min keta digot way kirîva me hat. Dewla min tije av bû li ser piyê bîrê we tu çer digiya vir bi rast vir qadûsa dida. Welleh firaqê bi alî min dadigirt û dihat. Min bulxur li wir dikeland me li wir dihêra av şevû. Gelek kir layê welleh. Te behsa kirîbantiyê kir. Teab bû. Te behsa kirîbantiyê kir. Hûn û kirîbanê xwe hûn ji berê dewlo têkiliya we berê xurt bû. Mesela em çanda kurdî tu dibî tu digihê kî dibê mesela filan kes kirîbê min e. Yanî kirîbantî wilo eleqe gelekî xurt e cem gelê kurd. Beşek ji çandê ye. Wek ewledê mere bû yanî diwok bi hermet yanî heya kirî be şevdû ne me anî û ne wan bir. Na eyn dibû wek ewledê malî erê wele. Bira helwêde bi derek da te. Belê. Şûna vî xan. Û yek jî jê wê di Xwedê li ser bi muxrib derase dihat ser kayê mala xwa min jî dihat konê wan şûna wî bexçê bû. Belê. Ew jî vê newalê du bê derê wan bû. Pezê wan hebû. Ê min jî pençe bi hebû. Te çend serî pez xwedî dikir? Xwedê heya bîr kola gihaşt 80 serî. Maşallah. Û tu tenê li ber wî qas pezî dima? Wela ez û bavê zarokê xwe li ber bû. We alîkariya hevdû dikir? Jaxta em dihatin zarokê xwe dişandin. Belê. Ma ne dûr bû al vir bû. Me nêvî dikir genim, me nêvî jî dikir şûk. Ve çaxê ne avî bû idî. Belê idî bû. Îca tax me hê şînkayî tê de hebû buhar xweş bû. Rehm pir bû. Belê. Uca zarokê meydankê diçûa ber heyanê ha bila û ka bîn icabê wan bidoş. Uca dihat me bêriya xwe dikir. Û te pez didot? Erê wele law min dost. Danê sibê ji te re şiva beroşa min cem vê canikê. Erê. Şûna dor heft kîlya zêde heye. Belê. Danê sibê sê heb êvarê di dû nîv biva. Ew jî ye milkê min hebû min şîr şiwar dihişt. Belê. Yadê wilo te behsa gelek bîranîn kir, te behsa em bêjin rojê xwe yê berê kir. Jiyan berê xweştir bû yan niha? Na welleh la zemanê berê xweş. Xweştir bû. E, qedr û qîmet hebû. Saet xweş be. Ateşê xweştir. Civatekî gelekî xweş li vir geriyaye, xwişk û bira jî li vir rûniştîne. Me got em ê wan jî nas bikin û hinek agahî, zanyarî derbarê vî gundî, derbarê jiyana wan, kar û xebatê li vî gundî tê meşandin em ê ji wan nas bikin. Merheba ji te. Çawa ne? Dikarin te nas bikin? Şêxa me ji Edamiya me keçika vî gundî me. Belê ser çava ye ehle û sehla. Dikarin te jî nas bikin? Ez hevalê we Salih im, Salih Şêx. Ji xwe em bo gelkî kêfxweş in. Xêra bi nawe dikin. Sax be gelekî spas ji bo te jî. Edamiya Şêxan. Ya ehle û sehla bi te jî. Ser çava ye ehle û sehla. Belê. Ev çiqasî vî gundî hatî avakirin gelo tu zanê? Walla ji xwe ez maldê heftê im yanî 50 salek çêbû ji xwe ez li vir çêbûm. Emir dirêj be Rabbê. Sax be spas. Berî wê jî kalkê me li vir ji xwe li vir ev erd kirî û li vir ava kir. 70 sal çêbû. Çend mal in hûn li vir? Xwedê ana em bûne deh 12 mal. Deh 12 mal belê. Û hûn hemû jî malbatek in yan? Em malbatek in. Hûn çi Belê. Tu çi karî li vir dikî? Jiyana me em ser zîraetê in, çandinî. Belê. Em ser çandinî. Û zîraeta we çawa ye? Baş e, kêm e? Xwedî zîraet avî heyî yanî wek meşrû seqî hebû. Belê. Wilo destpêka şoreşê rastî me sekinandin. Me kirin. Û ji berê de hûn karê zîraetê tenê dikin li vir? Xwedî ji berê de çandinî. Çandinî û ê pez xwedî dike yanî ser pez çandinî. Û niha jî hîna çandinî û berdewam dike. Çandinî berdewam û ser pez jî. Wekî din hûn çi karê dîn tu nakin? Ez ana li meclisa sêgir kar dikim. Wek cigirê meclisê ez kar dikim. Kar û xebatê we çawa ye baş e? Wek meclisê? Belê. Kar û xebatê me ji xwe karê civakî, karê gel e. Wek meselê xedemî ne, meselê civakî ne, meselê komînan e, meselê rêxistina komînan e. Belê. Ana te behsa komîna kir. Komîna gundê Edamiya Şêxan jî heye. Hûn ser disekin ser kar û xebatê wê. Malbatê gund hemî jî alîkar in di komînê de. Belê. Ji xwe komîn bingeha civakê ye. Civaka yanî em bêjin civata gundîtî wekî Rêber Ocalan dibêje ji komînê dest pê kiriye. Belê. Wilo ez dixwazim hinek pirs ji te bikim derbarê kesê ku di vî gundî de hûn jiyana xwe bi hev re çawa diqedînin, çawa derbas dikin, alîkariya bi hev dûr e, em bêjin di kêfxweşiyê de, di heznê de hûn çawa li kêleka hev dû disekinin? Walla wek civaka me yê gund ji xwe me destpêkê ji bo em gişî ê hev in, em malbatek in. Belê. Civak alîkar e pev re yanî wek te got. Yanî çi şahî be, çi munasebat be pev re alîkar in yanî. Mesela wek komîn pev re alîkar in. Hûn ji xwe xwişk û bira ne, kî ji we ya mezin e, kî ji we yê biçûk e? Cihê me yê herî mezin e. Ew yê herî mezin e. Te a herî biçûk î? Na xwe min ji min Belê. Tu jî li vî gundî dimînî ne? Ne wilo ye? Cimleya pê xwe min zewic. Ev çend salê te min zewice? Welle ser 15. Ser 15. Çend zarokê te ne? Xwedê sê lawik û du keçik in. Xwedê wan ji te bihêle. Diçin dibistanê zarokê te? E diçû. Diçin dibistana Kurdî yan ya Erebî? Ne a Erebî bawer şî ana bûyê. Dibistana Kurdî. Û ji zimanê Kurdî hez dikin zarokê te? Jê fehm dikin bêtir. Bêhtir yanî hesantir e ji wan re. Keçika me a biçûk ewel derdikeve. Ya yekemîn bû îsal. A sefa didayê û a ewil jî ewel derdiket. Belê. Pîroz be û Timî ewel derdikeve jê bêtir fehm dikir. Û jê hez dikin bêhtir. Jê hez dikin e dibê em kurmancî bêtir hez dikin. Bêhtir jî ji ber tê fêmkirin, fesankirin. Belê. Tu çi karî li vî gundî dikî? Xwedê ez heywanê xwe xwedî dikim, bexçê xwe datînim. Mirîşk hene ez mirîşkê xwe xwedî dikim, ev karê gund. Belê. Zehmet e ev kar yan hesan in? Xwedî xweş e, na ne zehmet e. Sebra xwe pê tînî. Sebra me pê tê û karê. Te bexçe îsal daniye? Her sal ez datînim. Te çi tê diçandiye di bexçeyê xwe de? Xwedê ecûrê, xiyarê, îsotê, bacanê reşê, ê sorê, meloxiyê yê, belmakên. Çi hebe em ji xwe re datînin. Balo ana em ê ekîpa Dirbêsiyê fêm em ana em ê berê xwe bidin bexçe. Bexçe xweş e esir û sibaha me dirin nav gelekî xweş e. Di kîjan çaxê hûn berê xwe didin nav bexçe? Xwedê em sibaha ez karê xwe xelas dikim e dirim nav. Ez ji xwe re xwedirê xwe didim hev tînim malê. Belê. Niha meselen sîstema bexçe çênabe mere tim û tim têkev nav ji bo pêl lemanekî. Germî mere here mere pêlekî bexçe eş dibe. Lîn û germe û mere pê lemakê leme eş dibe. Divê di hênkayê de be. Di hênkayê de la a esir ya a sibaha. Û rojane çênabi yan her du riya yan çê dibe her roj? Belê dibe, kengî her nav dibe bes her sibe ey me ez dirim xudrê xwe tînim û tînim. Û avdana wî çawa ye? Avdana wî her ro em av didin. Her ro hûn av didin. Em av didin her sibe em radibin karebe ne em av didin. Belê. Ez pirsekî ji te bikim te xwendiyî yan na? Xwedê heya sefê şeşa. Te çima xwendina xwe temam nekir? Ez ku zanim kêm kêfa medresê re nedihat. Kêfa te jê re nedihat. Kêfa min jê re nedihat. Belê. Birayê min xwe hêm çûn beleda xelas kirinî min xelas nekir. Berê li Edamiyê li vir meselen yekî bixwenda dibistan dûr bû nêzîk bû li ku bû? Na, Edamiya Elawî jêr bê va paş me dikeve. Em dirin wê de û anha jî zarokê me dirin wê de medrese gundê me tune ye. Hûn zehmetiyê dikişînin ji ber medrese li cem we tune ye? Erê wele zehmet a zarokê me dibi ziftan gelekî zehmetiyê dibînin. Ino herriyê, sermeyê. Hewlo ye. Belê, ji vî alî de zehmetî heye. Zehmet e. Birçî dibin, îja em lefê wan dixin çantê wan ava wan hewlo. Wexta li gund bayî bihata bi xwe re resem çiya medresa xwe. Yanî wê xweştir bê dema ku dibistan bê. Belê. Lê edamiya Elawî jî ne gelekî dûr e, ew jî Ne gelekî dûr bes dibi kinek wexta dibe herrî gelekî zehmet e. Belê, zivistana zehmetiyê wê hene. Te pez wan jî xwedî dike? Ez pez xwedî dikim heywanî min hene. Ne zehmet e? Na bi xwedî xweş e. Çend serî pezê te heye? Xwedî 15 heb e. 15 heb. Ne pir e û ne hindik e. Gorî qeweta xwe ez xwedî dikim. Zarokên biçûk in û ewlo ye. Meselen her tiştî girêdayî heywana û xwedîkirina wan û debara wan ana agahiyê te jê hene ne wilo? Wextê ne xweş dikevin meselen tu çawa dikî? Xwedî textorekey nêzîkî me ye ez bi telefonê cir lê dixim ew tê. Belê. Bavê zaroka jî ne li mal ez giştî îdare dikim ez çî. Tu mala xwe jî birêve dibe. Rastî meselen dayikê me yan jinên me yê kurd wilo jî hemî jinên hêja ne. Tu dibînê meselen debara malê, birêvebirina malê hemî jî li ser pişta wan. Tu zehmetiyê di birêvebirina malê de tu nakişînî. Ê ça wexta zilam ne li mal bi ilê me re tehdîd dixwe, mesûliya zaroka ji me re tê xwestin, tê bexçe û heywan gi ji me re tê xwestin. Belê. Lê tu li himber vî barî jî tu li gor wî tu li berkê xwe ra. Ez dibêm xweş e jî yanî ez dibêm hemla xweş e li û ji mû zarokê min re ye. Belê. Wekî din meselen em bêjin berî tu were tu berî tu bizewicê dema tu zarok bû di vî gundî te te çi dikir te çi kar dikir? Xwedê dîs pembo hebû ev karê pembo wan hebû. Tu çûyî karê eşêfê wan jê kirî? Min eşêf kirî, min mirkaş kirî, min tefrîd kirî, min pembo dayî hev, min qirş dane hev. Qirş ji bo çi te didan hev mesela? Danî me pê nan lê dixist. Nan. Ew niha jî tu nanê te nûrê dizanin Na welleh law ez nema lê dixim. Min zanîbû em lê dixist. Ê me em zewicî nema bû firne çêbûn û nan pir bû em nema lê dixin. Pembo nema qirş nema em nema lê dixin nan. Belê. Saet xweş bê gelekî spas ji bo te. Serçava saeta we ji xweş be. Sax bê. Saet xweş bê ji bo te jî. Wey spas ji we re jî wey serçava re hatin xêr hatin Sax bê gelekî spas. Îro li Adamiya Şêxan serçava. Sax bê. Ji xwe ez û bavê Mihemed yê ku jê re dibêjin Masûm li vir li gundê Damiya Şêxan me sohbetek kir, em nav bexçê wî jî geriyan. Me got min hal nav vê şînkayê hînkayê rûnin jî hinek pirsa ji wî jî bikin. Destpêkê silav ji xwe ji bo te. Serçava. Çawa ne? Karê we çawa ye? Baş e? Bera hûn sax bin. Belê. Rastî ev bexçê te pir xweş e û ji xwe bêhna kirkê bi ecana jî li me dixe. Em hîn rûneniştine bêhna wan a xweş derdikeve. Ev bexçe te çawa danî, te çawa çêkir? Xwedê bexçe. Avdana wî çawa ye? Bexçê malê yî. Belê. Ev tenê ji bo malê yanî ne ji bo firotinê ye? Na ne ji bo firotinê ye. Em ser tenqîtê çêdikin. Rey bi tenqît hûn bikar tînin. Çêtir ji meselan ji avdana wekî din yan na? Ew fertir e jî. Ew fertir. Avê jî diofirîne û tacî wî jî baştir e. Baştir tê. Belê. Boxçeyê me ji bacan in, ecûr in, xiyar in, tişmiştê wilo in, ji wê malê in. Hûn feydeyê jê dibînin meselan ji ser we diwefirê nê ji kirîna bazara wan. Çêtir me re rêha yewmî bikere boxçeyê me tezeyê çêtir e, xweştir e. Niha bexçe di kîjan heyvê de mero datîne? Xwedê em di adarê de teqrîben Di adarê de. Û kîjan meh dawî ye meselan hûn radikin giştî dixweş? Xwedê dibe payîz. Heyanî payîz. Yanî pir baş e meselen ji ada piştî adarê di meha şeşan wan derdikevin bexçe ne. Di meha şeşan heyanî payîzî meriv ji bexçê xwe yê malê bixwe çêtir e. Sê meha wan bêtir Û ji xwe tiştê bexça teze ne, paqij in, xweş in, tendurist in, sehî ne. Belê. Ne wekî sê çar roja di sehara de. Belê rast e. Teze yanî. Ji xwe yanî em li vir in bîna xudra û sebze wan hemî jî bi ser me ket. Ew bîna paqij, ew bîna xweş e. Rastî dilê mero dibijiyê tiştê wilo xweş û paqij bê, xwezayî bê. Belê. Ez dixwazim hinekî wilo derbarê jiyana te, jiyana vî gundî bi hevdû re hûn xelkê li vî gundê Îdamiya Şêxan hûn bi hevdû re çawa jiyana xwe derbas dikin, debara we çawa derbas dibe? Xwedê em gundê me em xwe dihesibin ma yanî ji malek in. Belê. Hûn merv in û Em zariya pê ev in, em ê di biran in. Û jiyana me ji ser zîraetê bû. Ji berê di jî wana jî di berê siqî cem hebû ana siqî xwe nemayî. Belê. Em edî diçînin ana havînî jî em ji xwe re bexçe mexçe ji bo malê çêdikin. Belê. Xelkê ne kulek mulekê me hene. Pez jî xwedî dikin. Tu jî xwedî dikî pez bi xwe? Hene. Çend serî pezê te heye? Xwedê ji 15 20 heba bin. 15 20 hebin. Ê pirêze îsal tune ne xwedîkirina wan çawa ye? Xwedê heya niha baş e pirêzê me. Yanî wel dora xwe pirêze hiştine. Hene. Belê. Yanî ne zehmet e îsal xwedîkirina pez heywanan. Belê pir zehmet e. Ji ber ceh buhayî, ka buhayî, Belê. çêra wî kêm e. Îsal baran jî tune bû, ziwa ye, salekî ziwa. Salek ziwa ye. Belê. Lê got salê baran pir tê, meselen hûn bêhtir feydê ji kuleka dibînin, ne wilo ye? Ka pir meselen pirêze pir in, çêra wî belaş e yanî. Belê. Ne wekî got salê ziwa be. Na. Belê. Niha em bêjin ser jiyana te berê min hinekî nas bikin. Te çi berê çi kar û xebat dikir? Xwedê ji te re dê min ji te re got me bîr hebûn, bîrê me yê siqî hebûn behrê. Me avdan dikir, me genim çêdikir, pambo çêdikir, bexçe bû. Çandiniya pambo li vir nemayî yan hîn heye? Xwedî ana nemayî na. Sedemê ku nemayî çi ma? Sedemê wê mesrûfa wî giran e. Ji ber vî ayî nema. Û av pir jêr lazim e. Ava pir jêr lazim e. Ez bawer im derdora 13 14 ava ji pambo lazim e. 13 14 ava me didayê û sima da pir jêr lazim e. Yed'am lê jêr lazim e. Belê, belê. Lê pambo feydayê gelek hey dema ku me re datînê, ne wilo ye? Xwedê feydayê hebû e, feydayê pir. Mentîqa giş ser pambo bû. Belê. Niha ez mereq dikim, bexçê we hemî jî li dora wan ev şirtik melkes li dora wê hene. Ji bo çi meselen ev şirtikana li dorê têne çandin? Wana jî ji malar lazim dibin. Pîrek ji xwe re. Jinan re. Pê hewşa dimalin, pê binkuleka de dimalin. Lazim dibin. Him jî meselen parastina bexçe wan dike. Û him jî rutûbetê didin erd yanî. Yanî wextê li dora bexçe hebe bayê germ ser kêm dike. Rast ji xwe niha em li nav rûniştine gelekî hênik e ne wek wextê em ji dervî bexçe bin. Belê hênkayiyê tê. Hênkayiyê tê. Belê. Ez wekî din hinek pirsa bikim ji te. Meselen berê wextê hûn kom dibûn, wextê hûn ciwan bûn, wextê hûn zarok bûn we çi ji hev re digot? Salfê hûn berê behtir we li ser nîqaş dikir çi salif bû? Xwedê berê em zarok bûn em diçûn medreseyê em dihatin em di pêşiya xwe difikirîn ka em ê misteqbil bi çawa bin. Gelo niha meselen berê xwendin heme li dibistanê çawa bûn dibistanê rejîmê bûn yê nîzamê bûn xwendina bi zimanê kurdî tune bû ana ez bawer im hûn zarokê xwe dişên dibistanê kurdî bi zimanê xwe yê dayikê dixwînin zarokê we ketin wê ferqiyê de dibêjin zimanê kurdî xweştir e dibistanê me xweştir in. Ne tê bîra me ez ez bi xwe wadê îptîdayî bûm tê sefê yekê heyayê şam me jê digot îptîdayî ewliya min çûn refa yekê mamoste erebî me dişexilî me xwe me jê fêhm nedikir yanî çi dibêje. Ji ber wî zimanê dayikê saltir e yanî xweştir zarok bêtir jê hez dikin. Ana keçikek me yî sefa şeşa yî maşallah bilbil yanî. Meselen tu jêr carna nabê ka wer li kêleka min rûnê û ji min bê bixwîne helbesta bixwîne de pirtûkê. Tu wilo jê hez dikî jî ji van. Ê min xwe berê min yanî min xwe wilo li ji halê xwe xwe fêrî zimanê kurdî kir û ez zanim. Niha tu zanî jî bi zimanê kurdî. Ez zanim e. Belê. Û Xwişka min jî maşallah pir kêfayê jê tê dixwîne. Belê. Xwedê wê ji te re bihêlê û serkeftiyê jê hatî di xwendina xwe de. Gerek e tu tim guhdayînê bidiyê de ji bo serkeftî bimînê di xwendina xwe de. Belê. Ji xwe ji bilî ku jin jiyan e jî zarokê me re hêvî ne. Ku çiqa me re li wan miqate bê. Ma jiyan em bavê me ji me re dikir, me jî em ê ji wan re bikin. Belê rast e. Dinya wilo ye. Xwedê emrê we dirêj bike ji bo zarokê we. Gelekî spas ji xwe ji bo te. Saet xweş be. Alev salem pir kêf xweş bûm hatina we. Belê sax bê gelek spas. Temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM guhdarên hêja, ekîpa Dirbêsiyê FM li vir wê xatirê xwe ji we bixwaze li gundê Edamiya Şêxan xeleka xwe em bi dawî dikin. Gundê Edamiya Şêxan ku 23 kîlometr dûrî navçeya Dirbêsiyê ye. Eşîreya Şêxan ji xwe lê jiyan dikin. Wan ev nav lê kiriye. Em bêjin nisbeten ji kesên ku lê hatin jiyan kirin eşîreya Şêxan. Îtîmada vî gundî jî li ser çandiniyê ye, hîn jî çandiniya xwe dikin. Her malek jê çandiniya xwe birêve dibe, çandiniya wan jî bejî ye. Rastî gundekî pir xweş e. Him jî xelkê ku lê jiyan dikin kesin hêja ne, kesin dagirtî ne, kesin ku mere çavê hêviyekî mezin li wan meyzêne. Ji ber gundê Edamiya Şêxan ji wan gundê ku malbatê wan Parastina çanda xwe kirina, parastina nerxê xwe kirine di gundê xwe de mane, girêdanekî pîroz di orta wan û xaka wa û gundê wan de heye. Vê kêliyê em xatirê xwe jî ji we dixwazin. Li benda me bin heftiya bê bi xelekek nû li gundekî din girêdayî navçeya Dirbêsiyê. Bi xatirê we.